Em ê îro behsa kê bikin? Hûn dizanin? Em ê behsa dengbêjê Çiyayê Kurmênc, dengbêjê herêma Efrînê û hemû Kurdan behsa Cemîl Horo bikin. Naskirî ye. Ew bêhtir bi çi hatiye naskirin? Bi strana destana Memê Alan hatiye naskirin. Belkî gelekan ji we li wê gudarî kiribin li gel Eyşe Şanê ew stran gotiye. Destaneke dûr û dirêj e. Li gelek stranên wî hene. Dengê wî jî dengekî çiyayî weke dengê herêma Efrînê ye. Dengekî bilind e, dengekî xweş e. Gelekan stranên wî gotine, gelek bi stranên wî jî navdar bûne. Ew sala 1934 an ji dayik bûbû. Sala 1989 an jî koça dawiyê kiribû. Bavê çar keçan û pênc kuran bû. Keça wî ya herî biçûk jî navê wê Kurdistan bû. Cemîl Horo di ciwaniya xwe de tevlî karê siyasetê bûbû, bûbû endamê partî jî. Ji ber wê yekê gelek caran ji aliyê hêzên emnî, ji aliyê muxabaratên Sûriyê ve hatibû girtin û îşkencekirin. Cemîl Horo feqîr jiyabû, feqîr jî koça dawî kiribû. Elî Horo kurê wî ye, kurê Cemîl Horo ye. Dengê wî jî weke dengê bavê wî ye, yanî dengê bavê xwe biriye. Klîbeke ciwan çêkiriye, navê wê jî Bejn Zirav Çav Bi Kil e. Gotinên wê dîsa kurê Cemîl Horo, Henîf nivîsandine, Mehmûd Osman li sazê daye û Hemûdê Mûsê jî li defê xistiye. Tiştekî ciwan e min hez kir hûn lê gudarî bikin û em bi vî awahî dawî li bultena xwe bînin, yanî hinekî we ji êş û derdan bi dûr xînim. Hemû li hemû klîbê, li hemû stranê di sosyal medya Rûdawê de temaşe bikin û spas we hûn li pêşiya ekranê Rûdawê bûn û mala we ava bi xatirê we.